Ando. Gelî ehlê min, gelî ap û xal û pismamê min. Îro ez hatime gundê we ez ziyaret dikim. Wellahî di qelbê min de derbas dibû û bi min xweş bû ez ji mala ewil, ji taxa ewil, ji mala rehmetiyê xalê Hecî Heme Elî, Hecî Heme Eliyê Hacîrê ku îro destê kurî Ehmed daye pêkevim, wan mehela tev û mehela Serê Kaniyê, taxa Mîra, taxa Celê, mala Wolo, hebo hem mal bi mal werim malê we, pirsa we bikim, pirsa halê we bikim, destê mezina paş bikim û herim çavê biçûka û evê di yaşê min de jî em herin dest û rûyê hev, min viya xweste ku ez bikim. Di dilê min de jî ev viya bû. Hema win viya qebûl bikin, ez têm destê mezina, çavê biçûka, min dixweste min çay û nan û avê we jî bixwara. Ema viya îmkan nebûye, me nekiriye. Ev ê di diya jî hûn viya baş bizanbin ku ev partiya hanêkahî ku min pê girtiye partîka wisan e referansa wê yanê tuzika wê, temelê wê, esasê wê îslam e. Ji ber ku tuzika wê îslam e, esasê wê îslam e, ev ê ku di vê partiyê de jî gurev û wezîfe bivîne deyekê li gora îslamê be. Ji ber wî qasî bi meletî ku ez jî mele me xwendevan im, min anîne li Farqînê ji nava we boşatiya min niqandine û kirine adayiyê belediya Farqînê. Ez nabêjim raya xwe bidin şexsê min, ez dibêjim li raya li adayiya binêrin, bixwînin, we ji me çêtir û qençtir dî, gunê xwe nekin stiyê me bidin wan, we ji me çêtir û qençtir nedî, heqê me jî nexwin, Em hê di teze dibêjin bidin me. Û ez viya ji we re bivêjim, temel û esasê vê partiya hanêkayî yek jê ev e, dekê derewa nekin. Yê di diya dekê heram nexwin. Rişwetê nedin, rişwetê nestînin. Yê sisiya dekê malê belediyê bîna malê yetîm û sêviya Bekçî bin li dorê wê mihafize bikin. Yê çara deke adil bin. Mena adilê ev e ku ez bin belediye reîsî ne ku hema kî were ez ê sebiyî bikim îş. Ev ya bi min nakeve. Yalniz ez viya soz didim ez ê bi bi heta ku ez sax bim bi quweta xwe ez ê bişxulim ew ê memleketê me tev bikeve îş bi îzina Rebbê alemê. Çima? Yek jî ew ê huzûr were, yê di dinya di diya ew ê dizî rabe, rişwet rabe, dizî rabe, ji teşwîq û ji fabrîqe û ji îmkanê belediyê û ji ev ê dervayê belediyê û ji ev ê dervayê Tirkiyê bi îzna Rebbê alemê em ê bînin di bajarê xwe da çêkin. Eger ji atolyê biçûk, ji fabrîqê biçûn, ji makînê biçûk bigire heta yê mezin. Çimkî Farqîn zengîn e, Farqîn him deşt e, him çiya ye. Em ji kevirê Farqînê karin îstîfade bikin. Sıra değil mi abi? Halil Teyr Harut. شو عبد خلو عبد الدين قص ايدي بالنسبة.